Li zanîngehên Helebê afişên ku cil û bergên jinan yên şer'î û neşer'î nîşan didin ji aliyê rêxistinên jinan ve rastî bertekan hatin. Endama Koordînasyona Kongra Sara Helebê Rîhan Elo got, Ev êrîş li ser azadiya jinê ye. Ev têgihiştin ne li ser bingeha Îslamê ye lê ji ramana tarî ya tundrawiyê ye. Aloziyek ku têr derbas dibe. Heya niha ti çareserî û aramî nehatiye avakirin. Li hember vê yekê em dibînin di hundir Helebê de bi taybet di cemaeya Helebê de belavkirina hin broşuran ji bo him yanî ferzkirina em bibîn hîcabê, ferzkirina xîmarê, cilên reş li ser jinan bi taybet yanî wek broşurên tergîbkirinê ji bo vê yekê dixwazin belav bikin. Yanî ev jî encama siyasetek û zihniyetekî ku her tim yanî dixwaze jinê di pirç perdê de bihêlê, her tim dixwaze jin bibe yanî esîrê nav dîwara de, her tim dixwaze jin di bin piş perdeyê reş de bimînê. Ev ev zextên ku zêde li ser jin tê meşandin ne ji pîvanên îslama yanî ya demokratîk e. Ji bo vê yekê jî yanî bi taybet yanî di kiryarên wan de yanî di siyaseta wan de jî diyar dibe heya niha yanî weke jin hebûna jin di hundir dewletê de qebûl nakin. Şoreşekî jin heye ku kanibe guhertinekî çêbike, guhertinekî bingehîn ku jin karibe rola xwe di hemî beşên civakê de bigire, çi di alî siyasî de dibe, çi alî eskerî de dibe, aborî dibe, civakî dibe, di hemû aliyan de jin yanî bibe yanî pêşengê civaka xwe.